Ez Cihan Emin Dervişim ji bajarê Dirbêsiyê me navê keça min Gulbihar e ew li hember Daiş pir şer kir niha gazî birîndar e ev meheke di şervanê me gerîlar serê çiya şehîd ketine naxwe nahêlin derbasî rojava bibe ev însanana ji rojava ne li hember Daiş şer kirine heya anha li hember dijmin şer kirine heya anha şer kirin çalakî kirin ji bo vê yekê ji bo kurda Canê xwedan, xwîna xwedan xwe şehîd xistin ji bo na milletê Kurd kiştî tevahî, milletê Erebe, milletê Süryan ji bo her kesî xwe şehîdane. Mane ji bo dayîk cax û bavê xwe tenê xwe şehîdane, milletê başûr ji bo Mes'ûdê Barzanî heya roja îro wê bînin ber hudûd nahêjin derbasî rojava bibe. Ew jî Kurd e. Ew jî Kurdekî wek te ye. Ji bo erda te jî şer dike, ji bo erda me jî şer dike. Ji bo her çarpêçiyê Kurdistanê şer dikin. Çima te nahêle îro ev zarokana derbasî rojava bibin, ev şehîdê me nahêle derbasî rojava bibin? Ma îro Daiş e, Daiş in. Kurdin, Kurdin ji xwîna te ne, ew jî Kurdin. Tu çima nahêle derbas bibe? Pîlanê te wek pîlanê Erdoğan'ın. Ev pîlanê te nahêle ev zarok, ev şehîdana derbasî rojava bibin, tu pîlanê Erdoğan pêk tîne. Tu gotinê Erdoğan pêk tîne. Em ji ter dibêjin em dayîkê gerîlan e, em li pişta zarokê xwe ne. Heya nuqtek xwîna me hebe, em li pişta zarokê xwe ne. Tu nehêle, tu bihêle tu nehêle me van zaroka derbasî rojava bikin, ev zarok ji rojava ne. Ji bo vê yekê ji vir heyanî wê derê ez tabûta wan maçî dikim, ez serê dayîkê wan maçî dikim. Her kes dayîkê şehîda, dayîkê gerîlan hember vî însanî rabin û bangahiyê me ji we heye. Tevahî dinyayê rabin hember wî ma pîlanê Erdoğan dimeşînin, pîlanê Daiş dimeşînin. Em dibêjin van zarokana ev meheke dayîkê wan hêsir xwîn ji devla hêsir xwîn dimeş çavê wan tê. Çima nahêle zarokê wan derbas bibin? Em dibêjin wek dayîkê gerîla em li pişta şervanê xwe ne, em li pişta çiyê ne, beran nebêjin em li pişta gerîlan, em pişta yepekê ne, yepejê ne. Em pişta qesedê ne heya nuqta xwîna me hebe em ê şer bikin li hemberî Daiş û li hemberî Erdoğan. Û wextê bixwazin em ê li hember te jî şer bikin. Îro ro tu pîlanê Erdoğan dimeşînin. Hatine silavê min ji bo gerîla heye, ji bo dayîkê şehîda heye, ji bo dayîkê şervana heye. Ez eniya wan maçî dikim, ez çavê wan maçî dikim. Her dayîkek rabe û li pişta zarokê xwe bin. Fûza Amerê, bajarê Dirbêsiyê. Ez xwişka şehîd berçe min li Bakurê Kurdistanê şehîd ket rastî. Wek xwişkek şehîda ez bangaziya me ji her dayîkê hepekê heye îro ji giriyê bidin. Hevalê xwe yî îro li Sêmalka şehîd ketinê di hevalê me îro di destê me yî wekna başûrê Kurdistanê de yê. Hêviyek me ji wan heye ev her du her sê xweşkê me şehîdê me bidin me bi rastî îro îro dawa axo û wekna ku maf û heqê xwe dikirin. Bi rastî îro em pir em dêşin îro em destekin îro em wekna ku em tev di Kurdin em dev di bera xwîna vî dijmin ji nav destê me derkev xwîna dijmin destê wî ji nav xwîna me miletê Kurd derkev em dawa me xwesteka me jî hemû dayîkê başûrê Kurdistanê heye şehîdê me bidin me wekna ku em bi kêfxweşî em hev du pêşwazî bikin îro ber em rihekin em destekin em tev diyekin em Kurdin bi rastî îro em bên em Kurdin wekna ku em ev hêjayî malê dinê ji ber îro em xweşk û birane em gelekin em gel yekin em hêvînê ev destê dijminê nepaq jina me derkeve şehîdê me bidin me ji ber şehîdê me îro dawa heq û mafê xwe dikirin dawa axa xwe dikirin tişkî wekna ku dawa êrişî ser kesî nekirin dawa heqê xwe dikirin di vir di bi rastî em pir dêşin çima yanî yekî wek başûrê Kurdistanê îro ji menê şehîdê me girtin.